Em mêvanê dayika Caziya ne. Em ê niha jiyana wê bielimên. Dayika Caziya çi dijî, jiyanek çawa derbas dike, em ê niha ji wê bielimên. Hevala Caziya, êvara te bi xêr, ji xwe de hîber êvarê yê. Dema te bi xêr. Xêr û silamet ser çava. Hûn gelo bi xêr hatin. Mêvanê me yê ezîz bi xêr û silamet hatin ser çava. Gelek spas, ser û çav sax be. Hevala Caziya, ez dixwazim ji te jî sewal bikim wek dayikê de. Tu jiyanek çawa dijî? Jiyana te, em behsa jiyana te bikin. Xwedê jiyana me elhemdillah heta niha baş e. Xwedê ev 24 salê min e zewcî. Ev çar salê min zilamê min ço rehmetê. Rehma Xwedê lê bî inşallah. Xwedê ji te razî bê. Ez neh sêwiya xwe dikim û jiyana me wilo derbas dibe û me rezîlî dîtiye û Xwedê me neynî dîtiye û me hemû tişt dîtiye. Te got te got min çend zarok hene? Neh in. Neh zarok bavê wan tune ye. Yanî tu mezin in biçûk in zarokê te? Xwedê mezin 19 salî ye. Îdî hemû yek çar salî ye, yek heft salî ye, yek 10 salî ye, yek 14 salî ye hemû. Û va çar salî yanî tu bi vî şeklî wan xwedî dikî. Her bijî ji te re welehî mesela dayikê Kurda bi Xwedê dayikê Kurda fedakar in. Bi piranî jî alî zarokê xwe ve. Mesela dema hevalê wan rehmet bike na çavê xwe nagerînin ku em car di bizewicin. Sirf guhê wan ser zarokê wan e, ser mala wan e. Şikir em ne hêja ne em sêwiya xwe yî dikin û jiyana me bi rê diçe û em ne mihtacî di kesê ne û Xwedê Teala me ji belayê dinyayê dûr bigirê. Amîn. Hema ev e ma em ê çi bêjin. Mesela em bêjin ê te tu mesela debara xwe bi çi dikê wa ê te hevalê te jî rehmet kiriye. Tu debara xwe bi çi dikê, tu rojê te çawa derbas dibin, hûn tu çandiniyê te hene tune ne, avî tu çi diçî. Tekê min nîne ama kurê min dişixulê li fabrîqê meaşî dinê da min xwe pê xwe dike nexwe tiştekê me nîne. Çi fabrîqe ye? Ev ê sanayiyê ne. Ev ê derya de. Îşçî olara dişixulê. Hevalê te nexweş ket rehmet kir çi bû? Qanserê lê da min. Nexweş ket sê çar heyva ma û me bira Edena em deyndar bûn û me tiştek nema me lê da û her Xwedê rehmet kir. Mesela em bêjin niha ku jiyana bi tenê û barê zaroka jî li ser milê meriv tenê be kê zehmet derbas dibe. Niha tu vê tu vê zehmetiyê niha tu çawa dikişînî wek dayikekê em bêjin tu çawa bi van zehmetiya li serî derdixî? Xwedê ma em çi bikin? Zor e jî lê em em îdare dikin. Em derbas dikin. Çi bi tengî be çi bi ferahî be borê. Erê Xwedê. Ez diya wa me, ez bavê wa me, ez wara rêncberiyê dikim, ez çi bikim? Tu jî tu jî mesela hey heywana xwedî dikî tu çi çi dikî li vir? Xwedê em mirîşka wa xwedî dikirim, min tiştekê min heywanê min nîne. Pere nîne em bikirim. Ha. Hevala Ceziye tu çend sal e hatî vî gundî, tu ji ku bû bû hatî vî gundî? Ez ji Zaxoka Rengîn hatim. Tu ji Zaxo yî? Yanî tu ji Belê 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 tu ji Başûrê ser çava. Tu ji Zaxo tu bûk bû hat vira, tu çawa hat vir? Walla ez ji Zaxo bûm bûk hat me vir. Ev 24 salê min e li vir. Li vir e. 96ê ve li vê dê min. Mesela dema tu hat vira te erf û edetê vir û Zaxo gerçî ne pir dûrî hev in ama edetê wan wek hev bûn te tu dema tu hat vira te qet zehmetî kişand ya na? Xwedê edetê me û va ne wek vir in. Ne weke hev in. Va tapik çêdikirin, çûne paleyiyê, me ew tişte nedîtibûn. Ez jî çûm. Zilamê me ez birime yî gundê he Dimbilya digot ev der Enqere ye. Ez birime Girê Ger digot ev der Stenbol e. Cem min digot ya ma Stenbol halo kiçik e. Henekê xwe min dikirin. Ha wilo wilo me derbas kir. Ne wer, mere her derkê xerîb bi meriv tê divê însanê xerîb kor in ne? Însanê xerîb kor e wila. Û vê cara zilamê min rabû çar jin anîn. Ji xwe ez anîm serêkê, du anîn ser min jî. Talîkê ço rehmetê. Weka yê pîrekê gotî şikir min. Erê Xwedê.